Duh Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan li Enqerê di civîna fraksiyona partiya xwe AK Partî de li parlemanê got wê di demeke guncaw munasib de ew ê berê xwe bidin navçeyên Til Rifat, Munbic, Kobanê ji bo ku ji terorîstan paqij bikin li gor ku ew dibêje. Niha em ê li ser nexşeyê, li ser vê vîdeolê her sê navçeyên ku Tirkiye tehdîd dike yanî Til Rifat, Minbic û Kobanê diyar bikin ji bo ku bizanibin çiqasî ew navçe ji sînor dûr in û hejmara xelkê wan navçeyan çiqas in yanî cografiya wan navçeyan ez ê ba bidim nasandin. Ji Til Rifat dest pê bikim. Til Rifat bajarokek e li bakurê Helebê ye. 18 kîlometran dûrî sînorê Tirkiye. Bajarok ez dibêjim berê bajarok bû niha mezin bûye. 86 hezar kes li Til Rifat dimînin. Hikûmeta Rûsya yanî hêzên Rûsî, hêzên hikûmetê û hêzên rizgariya Efrînê jî li wê derê hene. Tirkiye îdia dike ku hêzên Kurdî li Til Rifat êrişî hêzên wan dikin li wê navçeya ku Tirk lê dimînin ji ber ku Tirkiye jî li wê navçeyê hene li aliyê sînor. Ew der Til Rifat bû. Werin bajarê Minbicê. Bajarê Minbicê li ku derê dikeve? Minbic li rojhilatê Helebê ye. Tenê 35 kîlometran dûrî sînorê Tirkiye berê ne bajarekî gelekî mezin bû lê piştî şerê Sûrî gelekî mezin bû. Niha li Minbic 600 hezar kes dijîn. Piraniya wan jî koçberên Sûrî ne. Encûmena Leşkerî ya Munbic ku girêdayî Hesedê ye, hêzeke sereke ye li wê derê dimîne. Lê ji xeynî hêzên Hesedê, hêzên hikûmeta Sûrî û hêzên Rûsî jî li Munbicê hene. Munbic bû ew der. Kobanê. Kobanê sifir kîlometre dûrî sînor e. Dûrî sînorê Tirkiye. Yanî tenê xeta trênê û têlên têlên ser sînor, sînor in di navbera Tirkiye û Sûriyê de. Yanî Kobanê sifir li ser sifir kîlometre li ser sînor e. Yanî tiştek tune ye. 82 hezar kes li navenda bajarê Kobanê dijîn. Tirkiye îdia dike ku hêzên Sûriya Demokratîk ji Kobanê êrişî hêzên Tirkî dikin li wê derê. Li Kobanê jî hejmareke biçûk ya hêzên hikûmeta Sûriyê hene, hêzên Rûsî li wê derê hene û hêza sereke ku li Kobanê dimîne hêzên Sûriya Demokratîk, Asayiş û YPG ne. Ev mijarek bû yanî cografiya wan her sên bajaran lê guhertineke demografî ya gelekî gelekî cidî li Rojavayê Kurdistanê tê kirin. Piştî Tirkiyê herêmên Efrîn, Girê Spî û Serêkaniyê yên Rojavayê Kurdistanê di sala 2018 û 2019 de dagir kir, êdî dest bi proseya guhertina demografîk li wan navçeyan hate kirin. Ev jî ji bo kêmkirina hejmara gelê Kurd bi riya derxistina xelkê ji mal û milkê wan, bi riya talankirinê, bi riya tirsandinê, bi riya girtina bi tohmeta ku pêwendiya xelkê wan deran bi rêveberiya xweser hebûye, Tirkiye û çekdaran xelkê Kurd ji wan deran derxistin koçber kirin û dibînin. Ez ê ji we re bêjim niha li herêma Efrînê ku Kurd jê re dibêjin Çiyayê Kurmên jî ku Tirkiye di adara 2018 de bi riya operasyoneke bi navê Şaxê Zeytûnê dagir kir bi alîkariya çekdaran êdî rewşa Efrînê gelekî xerab bû. Rewşa Efrînê berî dagirkirinê bi çi awahî bû? Berî dagirkirinê rêjeya Kurdan 95% bû li herêma Efrînê. Lê Nişteciyên yanî wê demê berî ku şer dest pê bike li Efrînê 2018 de tenê 5% Ereb hebûn. Lê niha hûn dibînin 95% bûne çi yanî hejmareke gelekî kêm ya Kurdan li wê deverê maye piraniya wan koçberî derve bûne. Li navçeya Girê Spî Kurd jê re dibêjin Girê Bozan berî şer û dagîrkirina wê di cotmeha 2019 de ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar ve 55% xelkê Girê Spî berî şer Kurd bûn û 38% xelkê wir Ereb bûn. 7% Tirkmen û Ermen bûn. Lê piştî dagîrkirina Efrînê êdî guhertineke demografîk ya gelekî mezin li Girê Spî çêbû. Werem Serêkaniyê, Serêkanî Kurd navekî dîrokî ya Serêkanî heye, Kurd gelek caran dibêjin Waşokanî jî. Berî şer û dagîrkirina wê di cotmeha 2019 de ji aliyê Tirkiye û çekdaran ve 50% xelkê Serêkanî Kurd bûn, 45% kî bûn? Xelkê wir Ereb bûn, 45%. 5% xelkê Serêkanî kî bûn? Suryan bûn. Niha piştî şer û dagirkirina wê ji aliyê Tirkiyê ve li gorî zanyariyên ku bi ketine destê Rûdawê tenê 20 30 kal û pîrên Kurd li bajarê Serêkanî mane, 100% xelkê wê bûye Ereb. Piştî dagirkirina wê ji aliyê Tirkiyê ve guhertineke cidî ya demografîk ya mezin li Serêkaniyê dest pê kir. Yanî tu nabiçî Serêkanî tu Kurd.